Da dolaba vekin ji dujminên min har, ji dujminên min har, ji dujminên har. Deng xweş kak Hozan gelek gelek xweşhal bûn rastî ji dengekê bijîn em neşên derbirînê jê bikin. Eger me peywendî hebin em dê wergirîn û paş dê vegerîne ve danûstandinê. Belê. Kak Hozan eger em çine babetekê dî bêjîn Kak Hozan û kel Peymangeha Hunerên Ciwan dixînîtin. Belê li çi beşek? Li beşê muzîk qonaxa sî. Tu dibînî bijîn Peymangeha Hunerên Ciwan bibîte dergehek ji bo hindê ku kesekî ava biketin wek hunermend? Ekîd. Çunkî li dinyayê xirekê îtîraf nayête kirin te şehada akademî nebît. Yanî îtîraf tête kirin ku tu hunermendî bes ekîd rêza akademî ji rêzayê rêz bo hemî hunermenda. Bes ekîd meselen wek bilindtir e çunkî akademî ye û baştir zanîtin. Rast bêjî. Meselen êkê ji mala xwe fêr bûy. Nûke em hemiyê ji mal fêr bûyîn bes pa Lazim e em akademiyê bixînîn. Lazim e bixînîn bo me baştir. Anku Peymangeha Hunerên Ciwan şêtin kesekî ava biketin wek hunermend. Ekîd. Belê. Eger me peywendî hebin dê wergirîn. Cemal fermo. Demê te baş bit. Demê te baştir û xweştir Cemal cejn te pîroz bît. Memnûn cejna te û hemî guhdaran û dîsan hemî hevkarên te yên Badînan ser pîrozê dîsan destxweşiyê li te dikim bo roja cejn çarê cejnê cejna te pîroz dikim. Zor spas bo te. Cejn ew ev e ez jî hatim ji layê gêrî ve min pê rondikê bi xwe zincîr kim. Ez ditirsim wênê te bi çavê min de reş bikin û bike nepenî. Xwedê ji layê gêrî jî min divê dike meygirî. Di hemû çi nebî pîçekê hesta te dihejînim û bo xwe têr bi rondikê min jî bike kenî bike kenî. Dest xweş. Helbesta diyariya bi hez bi çavên te. Zor spas bo te gelek xweşhal bûyn. Cemal. Belê. Te çi heye bêjî û kak Hozan jî li def me ye daxwaziyek te hebîtin yan jî her pirsiyareka te hebîtin di xizmet dayne. Belê. Xwedê tiştê şemiya girîngtir ew e rast e demê mirov her tiştekî mirovî bawerî bi xwe hebîtin pêdivî mirovî bawername hebîtin tiştekî ciwan got wekû meselen Peymangeha Hunerê Ciwan dîsan kesekî akademî ye û ez dîsan dibînim wî jî xwedê canîniya te û xweşiya dengê te bo miletê Kurd bihêlit û dîsan ez destxweşiyê lê dikim. Hêvîdar im di nizbetê hunerê xwe de berdewam bîtin û înşallah roj bi rojê dê serkevitin. Serkeftin jî dîsan bo bernamê te û dîsan bo hemî kadir û karmendên Barîhan. Cantirîn silav û rêz û cemalê hêvî ji bo tevî dê. Zor spas bo te kak Cemal em gelek gelek xweşhal bûn rêz û silav bo te û malbata te. Eger peywendiya dîtir berkeft serkeft fermo. Demê te baş kak serkeft? Bira baş î. Zor spas bo te em gelek başîn tu çawanî? Baş ser û ser bira ne serkeft e serdar e. Serdar e. Serdar fermo. Belê. Lêborînê ji te dixwazîn. Belê bira ez destxweşiyê li mêvanê te dikim kak Hozanî. Ez êk ji hezdigerê dî û ez gelek hez dengî dikim. Em hemî hez jê dikin wane we. Kilîp hebin û strana finê çêker. Belê. İnşallah. Belê û em daxwaza ku te straneka Tehsîn Taha dikin. Bo mektebe diyarî. Belê. Belê bira. Her ev hebû? Belê bira. Zor spas bo te kak Serdar. Xoşhal bûyîn peywendiya te. Kak Hozan eger em bihên li ser çanda henê baxivîn. Tu çawa aramtir î? Bêjîn li berî ku tu li ser şaşa TV'yan bi der bikevî yan jî berî nûke ku te dêmê xwe diyar nedikir? Xwedê her nahiyekê ve xweş bû. Yani rast e şöhret geya xweş e bes gele ca jiyayê îz'ac e. Ne xweş e nizanim destpêkê yanî nizabû min geleka xweş bû ku kesê ez zî bi zînet niyasîm. Bes vê gavê yanî destpêkê meselen her cihekê min viya ba cihekê giştî, cihekê adî, cihekê am yê çawa yanî yê min viya ba ez daçimê. Bes nûke hemî cih. Bo min naçê bît ez biçimê. Yanî û her du jî bo min dixweş in. Yanî şohret bi me de geleka xweş e. Bes ba wekî dî jî yanî gelek xweştir bû rastî. Kesê navdar dibîtin rast e dibêjin mexrûr dibîtin anku xwe mezin diketin? Xwedê bij me de gelek gelek welê tên. Bes elhemdullah heta nû ke Çi elametê di mexrûriyê jî li dest min nederket. Dest xweş rastî jî wisa ye. De min peywendî bi ka Kozanî kirî rastî min gotî dê bijîn xwe mezin ketin bes va wisa digel me axift min gotî ev e ji kengî were em ê ku dotîn yasîn ez dest xweşiyê li te dikim. Zor spas. Dê du peywendiya wergirîn û paş dê guhdariya straneka dîtir keyn. Huda fermo. Elo demê te baş ka xîşka Huda. Huda. Çawan in baş in? Zor spas em gelek baş in tu çawan î? Ez jî gelek baş im. Her dem ya baş bî cejn li te pîroz bîtin. Ez jî cejna we pîroz dikim û bi xêr hatina mêvanê we jî dikim û cejna hemî malê şehîda keçeka şehîd ez gelek cejna wan a pîroz dikim. Zor spas bo te. Belê. Huda. Belê. Te çi heye bo me bêjî û herwesan te çi pisyarek heye ji kak Hozanî? Ez hez dikim bo me straneka pêşmerga bêjim. Û ez bi rêka bernamecê we cejna hemî pêşmergê cîhanê pîroz dikim. Belê em jî lê pîroz dikin. Here ve bi Huda. Gele demê te baş bî. Zor spas bo te demê te baştir û xweştir. Dilxweş fermo. Ev demê ye baş. Zor spas demê te baştir û xweştir. Di çaremîn roja cejn de cejna hemî pêşmerga pîrozkem li sengerê şerî de û xêrhatineke gelek gelek germ kak Hozanî dikim ku ev roja li nava Sûdiya kanalê Şaşa Badînan de amade bû rastî cihê dilxweşiyê ye. Zor spas bikim. Û min daxwazeke jî hey. Fermo. Fermo. Bi strana Azîz Bahar ev kete diyarî û çavê hemî pêşmergeyê hemî hezîkerên dengê. Ew bi keyfxweş bû. Zor spas dilxweş em gelek gelek xweşhal bûyîn peywendiya te. Kak Hozan em dê vegerîne ve da ku guhdariya tiştekî dîtir bikin çiyê berhev e em dixwazin guhdar bikin. Hestiya strane diyarî bû hemî dayikên şehîda û înşallah wanê şehîdin înşallah biheştîne û serferazîn bi jî ekîd em em gele serferazîn bi û heta mirinê jî Em hemî şehîda ji bîr nakin. Ji pê nebêtin. Mizgîn ey şehîd roja me helat Berê xwîna te azadî xelat Mizgîn ey şehîd roja me helat Berê xwîna te azadî xelat Dagîrker neman Şadî bû me hat dagîrker neman Şadî bû me hat kenî û bişkurîn Dagirtî welat dagirtî welat Kenî û bişkurîn dagirtî welat Dagirtî welat. Dengê te her hebîtin gelek gelek xoşhalîn evroke ku kak Hozan digel me de. Belê kak Hozan eger em bêjin daxbarbûna kesekî bêjin ku destpêkê bêhte nav hunermend hunerî de bi wan kesên berî wî. Erê kak Hozan daxbar bû bi kê berî bêhte nav hunermend hunerî. Niyetnî an kevin. Her çawa bîtin yanî yê nî bîtin yan jî yê kevin bîtin. Tu zanî kevin xir medrese ne. Mesela Tehsîn Taha ye, Eyaz Erdogan e, Mihemed Şêxo ye. Heta sibayî navê wa bêjim xilas nabin. Û her wisa yê jî rêz bo hemiya û ez heş hemiya dikem û çavê hemiya maç dikem bes ez gelek pê mirtah. Ez goy xwe deme hemiya çinkî heger çi nebîtin eger xwe ez goy xwe nedemê jî straneka heye ez gelek hejê dikem. Ew sad sad e yanî çi hunermend nînin ez goy xwe nedemê bes ez gelek pê mirtah. Heval Îbrahîm. Bêjin ke serdem heval Îbrahîm. Kak Hozan bêjin heko kesek tête di nav hunerî de bîtin bi xwe bi tenê bihêtin. Lê destpêka kak Hozanî wekî me daye diyarkirin gel grûpekî bû bi navê Bêdeng. Bêjin wî û hinde hevalan kar dikir bo tiştekê can dirust bikin. Erê boçî kak Hozanî grûpek hilbijart û erê dê Hozanî bînîn tenê yan ne? Ekîd ji vê rê ve xwe dê hez ket bara pitir dê bi tenê kar ke. Wekî dî jî wek grûp ew me grûp dayê me dayê wekî dibêjin me me grûp çêkir me bi xwe çêkir em dayên erê di grûpî bûn lewma jî me wek grûp kar kir. Danana navê bêdeng li grûpê erê bêdeng bû layenên dîtir yên ku bêjin hevrikiya hewe dikin yan jî çi? Ne bêdengî tiştekê gelekî xweş e hema. Yanî hemandî mirovê bêdeng bîtin şexsê beramber axifna bêjî çi bêjî hema bêdengî baştirîn bersiv e bo her tiştekî. Cala ma jî yanî wekî dî dijmin û nehez û hejêker û hemiyê teng vêca hema bêdengî. Bêdengiya me jî baştirîn bersiv e ji ber nebûna peyvên hejî dengê te. Eger peywendî me hebin em dê wergirîn. Belê, bînerên hêja hingişên peywendiyê li ser wan jimareyên telefona bikin yê ku li ser şaşê diyar bo hindê pitir em danûstandinê bi gelê ku dûda bikin û herwesan her pisyareke ha hebîtin ji mêvanê me kak Hozanî hingişên areste bikin. Eger em peywendî hebîtin bila fermûtin. Belê, kak Hozan eger em bihên li ser babetekê dî birawestîn. Hunermend bêjin ne bi tenê deng e. Eger bi tenê deng bîtin dişêt kesek bîte hunermend? Tu zanî dişêt bes nagehî te wî radeyê ew radeyê wî divêtin. Yanî ewelen şexsiyet geleka muhîm e. Serûber. Ev xwe canî ne çunkî rastî canî nûke muhîm bûy. Ege na muhîm e bes wekî dî Ne muhîmiya wê bû çi ye yanî Xwedê em hemiyê dayîn her şikê me bi rengekî yê dayîn. Yanî nik min bi xwe canî ne îşkal e na muhîm e. Bes ba ekîd ew jî başiyek e lazim e. Hunermend yanî gelekê ciyawaz bî ji kesanê dî. Destpêka bijîn derkeftina te tu ji bijîn eku te dêya diyarkirin ji dêmê xwe tirsiyay ku xelkek dê hejê ket yan hejê naket? Xwedê rastî min hema ev e tizirahandê nedikir. Hejê bikin, heşê nekin. Muhîm ew e hunerê min razî ye. Belê destxweşiyê li te dikin. Perî fermo. Elo demê te baş Perî? Dem baştir û xweştir. Çawanî tu baş î? Gelek baş im memnûn. Cejna pîroz bî. Zor spas bo te cejna te jî pîroz bîtin. Belê. Ez cejna te Kurdan jî pîroz dikim. Spas ser sax bî. Nafizar cejna da bî. Ê Perî. Belê. Te pîrozbahiyek hebîtin, te pisyarek hebîtin yan her çi tiştê te hebîtin tu çi fermoy. Belê. Ez cejna hemî biraza xwezayên xwe pîroz dikim. Ez cejna Hozanî bi kesî jî pîroz dikim. Rastî her di ve gelek karekê can dikim û hez dikim her berdewam bim û hema Her ev hebû? Belê. Zor spas bo te Perî. Xweşhal bûyîm peywendiya te. Mavînê dê wergirîn fermo Mavîn? Demê baş bo çawan im baş im? Zor spas bo te demê te baştir û xweştir em li baş în tu çawan î? Baş im spas. Ez cejna qurbanê li we pîroz dikim hemî karmendê Televîzyona Bodî Bansar û li hunermendê we bê Hozanê pîroz dikim. Rastî em gelek dilxweş in ku we ew mêvan kirî. Rewşek ka taybet ya te ya malê me. Zor spas bo te. Hêvîdar im eşya bîtin xizmeta hewe kiribîtin. Gelek memnûn. Belê. Mavîn te daxwaziyek heye, te pirsiyarek heye li vêrê di xizmet dayne. Hema dest xweşî lê dikem. Rastî em gelek hez dengê wî dikin û ez pirêka bernameyê we pîroz bi yanî cejna hemî pêşmerga pîroz dikem. Belê. Ez sengerê şerî de û ya dayikên şehîda pîroz dikem.